mirin. Li kêleka qonaxa rengîn a dilo ez hewce Ev dem û hemû dema yo xweş bin temaşevanê me hêja. Ji xwe me ji Dêrikê dest pê kir, em hatin Qamişlo, em hatin Cizîra Rojavayê Kurdistanê, me xelekin çêkirin di vê salê di welê temaşe kir. Lê îro bi rastî jî xeleka me wê xeleke gelekî taybet be. Xeleka me îro li ser çand û hunera gelê me Kurd yê ji ola Êzîdî ye. Hûn dizanin gelek stranê ku îro hunermendê me dibêjin stranê Şingalê ne û stranê Kurdê me Êzîdî ne. Di çanda Kurdê Êzîdî de ne tê stranê dengbêjî û stranê govenda hene. Stranê olî jî hene. Bi rastî xeleke ku di dosye belkî têrê nekirê. Ka me îro bi xeleka yekê dest pê bikin, em ê binerin di pê wê re em ê karibin çi xeleka li ser Kurdê me yê ola Êzîdî çêkin. Kerem bikin em bi hev re temaşe bikin. Em ê niha stranekê bêjin, stranek ji çandê me yê Êzidî kevn e. Vê strana jî yanê dîrokê wê nexuya ye, gelkî kevn e. Hin gelek dengbêja gotiye. Bi taybet li herêmê me yê Efrînê jî gotine, li herêmê Cizîra Botan jî gotine, li herêmê Cizîrê jî gotine, li vir jî gotine. Yanî vê strana gelkî kevnar e. Him bi dengî geleko jî hatî gotin. Şiroveyê stranê, çîrokê stranê jî jêr dibin strana Xezala Reşîd Begê. Xezala Reşîd Begê de bavê Reşîd Begê jêr dibêje yar tê herê av û seydê, tê herê ser van sê her çiya lê ema çayê Beyazîdê tê nerê av û seydê li derê tê nekê. Ê de pê re hesret dimîne. Dibê çima bavê min ji mir dibe Reşîd Begê tê herê ser van sê çiya tê av û seydê bikê Çima tê neçê çayê Beyazîdê sey av û seydê tê nekê. Rojê yekê dere çay yekê av û seydê dike. Rojê didiyê ê çay dudiyê av û seydê dike. Çayê sisiyê jî royê sisiyê av û seydê dike. Pê re hesret dimîne. Dibê ka ez ê herim çayê Beyazîdê. Çima bavê mir dibêje mere çayê Beyazîdê. Çima av û seydê tê li bi derê nekê. Derra dibe. Reşîd Begê çel keleşî li derdorê xwe kom dike wê here av û seydê. Sê çiya xelas kirine maye çayê çorê. Çayê Beyazîdê. Wê here wir wê bi stran bêje. Wê çawa bêje. Ka Reşîd Begê dibê çi? Erê min got Reşîd Begê bi dengikî ban dike dibe ya wel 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 ya wel. Erê min got Reşîd Begê ban dike dibe çayê beyazî dê la çakî reşoy qurban çayê beyazî dê beyazî dê beyazî dê Elo qurban min got çayê beyazî dê çakî reşoy qurban çakî reşoy. Erê erê min got Reşîd Begê bon dike çelkeleşo qurban çelkeleşo Me Reşîd Begê çelkeleşî berê xwe bi çoyê Beyazîdê Beyazîdê Beyazîdê. Na na qurban wê bikê av û seydê qurban av û seydê. Erê erê min got Reşîd Begê do dikeve hoy. La la qurban çaye beyazî deyê. Lel pîşê Reşîd Begê radibe xezalekî la çavê reşo çavê reşo çavê reşoy. Erê erê Reşîd Begê bi dengikî bon dike çelkeleşoy. Ê lawinê ji min re bîne bo xezelê la xezela çavê reşo çavê reşo çavê reşo çavê reşoy. Ya wel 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 ya wel. Ded vir do Reşîd Begê dere çayê Beyazîdê xezalek li pîşê re dibe xezalekî çavê reş o. Reşîd Begê deng li çel kelîşî dike dibê ka winê vê xezalê ji min re peyda bikin. Kî ye, çi kes e, ji kijan bajarê ye, ji kijan êlê ye, ji kijan eşîrê ye. Radibe pê xezalê dikeve vir do wê do vir do wê do çel keleş nikane. Dengekî li çel keleşa dike dibê winê herin vegerin cû warê bav û kalê me. Min tenê bêlin ez ê pê xezalê kevim. Xezal ji pîşê Reşîd Begê radibe. Reşîd Begê Qaserî digere diweste, radibe de. Derû dine li ciyekî hêstî roha kêm xwe de nefes kêm xwe de. De wî alî de xulmaş dibe. Xezal tê xwe li pîr Reşîd Begê dixîne. Gustîlkê Reşîd Begê tiliyo derdixe dike tiliyê xwe û tiliyê gustîlkê xwe dike tiliyê Reşîd Begê û radibe dere. Reşîd Begê bi xwe dihesê li xwe dinêre demê tiştekî xwe li wir tê min xistiye. Radibe li hespê xwe siwar dibe çayê berzî dê dîsa hal dikişe. Digîne ser sirtê çiyê kolekî dibîne. Ban dike xol û te xezalek nediye li vî çoyê vî çolî derketiye der. Dibê ho ho Reşîd Begê. Jê dibê xezala Reşîd Begê. Tê vî çoyî derbas kî ha konê kon reşo hene. Xezalî di bin konê de ye. Tê herê konî yekê xezalî di wir de ye. De Reşîd Begê dîsa ban dike. Erê min got Reşîd bendiyê bon dikê low loy. Lo lo apo ez hatime çayê beyazî dê ji pîşê min radibe la xezelekî çavê reşoy. Ê lo apo tu ji min re bêje diyarê vê xezalê lal ku derê noy. Erê apê kal bi dengikî bang dike dibe Reşîd bengê serê min qurban û tê dakeve. Lal pişçayê beyazî dê hene konê direşo qurban konê direşo. Ê lo qurban min got konê yekê tê da lo lo xezalê la çavê reşo çavê reşo. Elo qurban serê min heyrano tê dakeve La kone mey kone reşo kone reşo Elo qurban xezalê tê li wir bibînê La la xezalo çavê reşo çavê reşo çavê reşo Ya wel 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 wel Erê min got Reşîd Begê dakeve bin konê direş oy Ne pîrikê derkeve be yare tu çi dixwazî Le le xaltiyê wezê bi te re bi qurbanê Le pêş û ba xezalê ketime xezalekî çavê reş oy. Lê lê yadê min got ji çayê Beyazîdê ez hatime lo lo nav konê direş oy Pêş û pa xezalê ketime zê wê xezalê li ku de peyda bike wê xezalê çavê reş oy çavê reş oy. Erê erê dayikê pîr bi dengikî bang dike dibê lo lo Reşîd lo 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 oy. Erê erê tu hatiyê lo lo nav konê va kon reş oy. Ne pisma me xezalê hene wê jê re bikin şa û şorê şa û şorê ey Hêla rejê tê lê bigerê qurban la navê lo eşîrê lo eşîrê ya wêl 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 ya wêl. Ya wêl ya wêl ya wêl ya wêl ya wêl ya wêl. Ji xwe wel serpêhatîk gelê me yî Êzîdî guhdar kir. Bala xwe bidinê yanî gelê me yî Êzîdî berê li hemû Kurdistanê belad bû. Ev destan li Çiyayê Beyazîdê çêbûye. Di nav Reşîd Begê û Xezalê hezkiriya wî na. Hûn bala xwe didinê çi qasî şirûve tê dê gotin, çi qasî eşq tê tê gotin, çi qasî evîn tê tê gotin. Di hemû destanê Kurda de ji xwe tê diyarkirin di dawiyê de kesê hezkirî ji hezkiriya xwe nagihêjin hevdu. Lê di vê stranê de gihiştine hevdu. Çawa gihiştine hevdu? Ew jî Eşîr û malbat gihiştine hevdu û ew eş û evîn nexwestine ku bê miraz here. Ku tu vegere destanê Kurda dikare bêjî bi tevayî jê nav zimanê hunermendê me yan jî dengbêjê me ê wê demê ê Kurdê me yê Êzîdî hatine gotin. Ev rengek ji wan renga bû. Lê ez dixwazim mêvanê min ji min vê jî şirove bike. Gelo Her kesî karîbû stran bigotaya di nav gelê me yê Êzîdî de yan kesên taybet hebûn û çima ew kesê taybet bi rengekî ji rengê strana dihatin naskirin. Ka em ê li wî guhdar bikin wê şîmar bêje. Fermo. Êzdiyatiyê de jî rengê strana heye. Rengê strangotin. Niha cem e qewal hene, qewilbêj hene. Van strana nabêjin. Ew qewla dibêjin, hewa dua dibêjin. Lê cem e hene xilmetkar. Xilmetkar jî dikeve xizmetî olê êzdiyatî. Yani hem strana dibêjin û bi taybet olê me êzdî bi bi strana, bi awaza, bi muzîkê bi nav û deng e. Niha mînak cem e her şahiyek me çêdibe, her cejnek me çêdibe, hemî cejna qewl tên gotin. Van qewla bi def û şebêbê tên gotin. Taban def def e. Hinek jêr dibên êl def, hinek dibên erbane û şibêb wek bilûrê tê. Em jêr dibên def û şibêb. Yanê mînak em dibên ceme cejna cemahiyê heye. Cejna cemahiyê her salê carekê çêdibe, di mehê dihê de çêdibe Lalişê. Çiqo miletê me êzdî heye gerek here Lalişê ziyaret bike cejna cemahiyê heft roja dirêjî dide. Di vir de rojene demê şahî çêdibe, milet kom dibe, der dibe. Qewilbêj radibin, qewlê xwe dibêjin. Merasîm hene, merasîm tên çêkirin. Merasîm yek jê ê periya siwar dikin. Pêro qewl tê gotin. Def û şibêb lê dikeve qewl tê gotin. Wek mîlodiyekî gelekî xweş. Û tiştekî din jî yanê gelkî bolê me re dikişîne. Niha di hin olê din de jî mînak em bêjin cem elewî ya dibin reqsê sema heye. Niha reqsê sema esasen cem e jî heye. Reqsê sema cem e çêdibe cem e êzdiya. Lalişê bi taybet çêdibe. Zatî meclis ruhanî heye, radibin def û şibêb lê dikeve, qewil tên gotin di vê reqsê sema de, wextê vê reqsê sema tê gerandin wetayekî dide wek tayê dinya çi hatî ava kirin, dinya bi çi wetayî ew meyî ye, çawa sekinî ye, kewkebê ezmana çawa derdorê erdê digerin, wetayê wê dide. Qewilbêj digerin, meclis ruhanî derdorê ewê digerin bi muzîk û bi def û şibêb. Muzîk jî ji berê de jî wek tiştekî heye dibê tê gotin dibê demê qalbî Adem çêbûyê destpêkê dunya wextê qalbî Adem çêbûye. Eva jî ê di berê mer dibêjin kol û pîrê me jî mer digotin. Digot demê qalbî Adem çêbûyê heft melayî kom dibin serekê melayî ku Tawusî melek bangîna me jî were bangîna hazira jî were. Dibê rih wê derbasî Qolbî Adem be lê derbas nabe. Çiqasî muhawele dikin derbas nabe. Dibê ele Tawusî Melek dibêje dibê bi def û şibê bê rihê derbas be. Wê wextê de def û şibê lê dikeve rih derbasî laşî Adem dibe wê bi muzîkê. Hal pir dera jî heye tê gotin dibê el musîqa xîza el ruh. Tişkî din jî min ji bîr kir ez ê dubare bikim ji we re. Demê reqsê sema tê çêkirin. Yanî demê tu lê dinêrê, demê lê guhdar dikê taqeten ji laşî însan derdikeve, taqeten gelkî tu pê mirtah dibî. Demê tu li wê reqsê sema tu lê dinêrê û def û şibê bê tu guhdar dikê di laşî te re wek gurêziyekî derbas dibe. Çiqas însan hebe were û derê û rûne û lê temaşe bike demê wê merasîma çê dibe tiştekî ruhanî. Tiştekî ruhanî di laşî te re derbas dibe, canî te hanek gurêji digire. Yani ser êzdiyatî em çiqasî biştexilin û çiqasî biaxivin em nikan xelas bikin. Gelkî fere ye, gelkî mezin e. Ji xwe gelê Kurd di kevnaya dîrokê de bi vî rengê dengbêjiyê, dengbêjiya gelêrî yan ya a civakî, eşq û evînê yan a mêrxasî yan jî a olî ev her sê reng gelekî li cemana bandor dikir li civaka wan a. Mêvanê min got, got reqsa sema yanî govenda sema. Dema em vedigerin li pirtûkê xwe kevn nerin li helbestê Melayê Cezîrî, Ehmedê Xanî em dinerin li a Siyapûş em dinerin li gelek helbestvana ev gotina govend û sema di wir re derbas dibe. Lê kesî nizanîbû ka ji bo çi ye, govenda sema çi ye. Gitibê dervî ola Êzîdî Elewî yan jî wek li Bakurê Kurdistanê tê naskirin Qizilbaş. Tu dibîne ev saza baxleme got derketiye. Ev baxleme ji xwe ji rengekî olî derketiye. Tu dibînî gelek hunermendê wan baxleme lê dixin lê ew stranê got dibêjin stranin olî ne bi mezhebê Elewî ve yan jî ê Qizilbaşê ve girêdayî ne û gelek rengê stranê wan hene û ew rengê baxleme ji cem wan derket bêtir jî kê govenda sema li ber tê. Dema tu dibê sema, sema ji ezman hatî girtin, ji gotina ezman. Dema destê xwe wa dikin yan jî wa dikin, ew dikin di wî rengî de duayê dikin. Yanî mere zanê gi govendek olî ye û ev govend bi kevnaya dîrokê ve hatî girêtin. Ji ola Zerdeştî û Êzîdahî û heta bigê Elewiyan ev govendaya berdewam kiriyê û bûyî sembolik di rengê wan î olî de. Em ana dixwazin rengekî di ji wan guhdar bikin. Stranek gelek çîrok li ser wê hene. Dibêje di nav gelê me Êzî de mirovkî bilûrvan hebû. Hengî bilûr gelekî xweş lê dida. Yanî dema lê dida hestê mirova radikir tişkî nayê pesindan. Dibêje rokê yek jêr dibêjî tu dibêjî bilûra min gelekî xurt e gelekî xurt e gelekî xurt e baş e ka mînakekê ji me re bîn çawa bilûra te xurt û çawa tu dibêjî bilûra bandorê dike. Nizam min bi vî rengê bîstî bera mêvanê min jî karibe tişkî zêde bike ser wê zêde bike. Dibêje jekî tê pezê xwe Xwê bike yanî xwê bide berê di nav Kurda de ev tişt hebû xwê didan pez nizam sebeba yê sedema yê çî bi rastî ez jî nizanim wêna dibê tê pezê xwe xwê bike û tê wî berde ser avê ez ê li bilûrê xim ez nahêlim ew pez ji wê avê vexwe û bi rastî jî wisa dibe ev meqamê Şerfidîn dibêjin lê dide lê dide lê dide pez dirin nêzîkê avê dibe û devê xwe naxe nav avê de, ê min ez hilqasî zanim ka gelo mêvanê min kari zêdetir şirove bike jî û piştê wê jî wê awaza Şerfedîn wê ji we re lê bide. Kerem bike. Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye Şerfedîne ji dînê me ye Ewa taca serê me ye. Ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Şerfedîn hatibû ji xerbê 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 Çep û rast dê mêrij kebê Çep û rast dê mêrij kebê Çep û rast dê mêrij kebê Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye. Çarşema serê Nîsanê, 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 Şerfedîn Mîre li dîwanê, xeber bidin Kurdistanê, bila qewîkin îmanê. Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye û Şerfedîne ji dînê me ye Şerfedîne ji dînê me ye ew taca serê me ye ew roniya çavê me ye û ew roniya çavê me ye. Şerfedîn Em dibên em Êzdî ne, ser ol û erkanê xwe razî ne, ser navê Siltan Êzdî ne. Şerfedîn jî em dibên dînê me ye. Niha ji berê de pir çîrok tên gotin. Me destpêkê jî got, me got demê qalbî Adem hatiye çêkirin. Qalbî Adem rih qebûl nekir heyanî def û şibêb lê dikeve. Def û şibêb jî me got bilûr e û def e. Bilûr jî di gelek ola de, di gelek diyaneta de jî heye tiştekî pîroz e. Mesela mînak em bêjin Em bêjin herêmê me yê Efrînê bin û heya niha bi bilûrê ve girêdayî ne. Çîroka kone piçûk jî tê de heye dibêje zarokekî piçûk e dê ka wî zaroka hêdima nexweş biya û nikare xew ke. Şîr didinê xew nake, çawa dikin dêk dimêjîne xew nake, dihejîne xew nake. Radibe mîvanek tê dibê ka ez ê vî zarokî ço dixewê kem, çawa dixewê kem. Mêrek hat tê difikire dibê ka ez ê bilûrê ji te re lêxim û ez ê ji te re bêjim û biner zarokê çawa xew kir. Da wê wextê jî doktor hekîm der tune bûn. Zarok jî gelkî ew bûye yanî digrî digrî nasekine. Radibe wê zilama rû dine û bilûrê lê dixe. Te bilûrê meqamek lê dixe meqamek ecem tê do heye. Nîzîkî rasta di cî lê dikeve. Yanî em bêjin teqrîben nîzîkî stranê Şerfedîn e. Ecem û Resed nîzîkî hev dike. Lê dixe bi wê bilûrê re zarok hêdî hêdî girî xwe kêm dibe û xew vedere. Yanî bi wê bilûrê wê zaroka kir xew. Şîr day xew nekir. Mêjand xew nekir. Hejand xew nekir. Bi wê bilûrê, bi wê muzîkê kir wê zaroka bi xew vehere. Pir caran çêbûye. Mînak em bêjin li cina din jî çê dibe. Wextê em dibên reqsê sema çê dibe. Em li wir bisekinin, tu lê dinêrê de demê bilûr lê dikeve, def û şibêb lê dikeve, dîsa ez ê wê bêjim, di laşî te re gurîzîk derbas dibe, dibên taqatek ruhanî ye. Niha di acî ilmî de jî dibên taqa îcabî heye û taqa selbî heye. Taqa îcabî dikeve laşî te, taqa selbî jî laşî te derdikeve. Yanî di vir de muzîk li cem e êzdiya bi taybet tiştekî gelkî pîroz e. Cejnê me çiqas e hebin, muzîk Ile tê de hebe. Ha her malekî me yî êzdî jî balê xwe pê dê heya hege nizan be li tembûrê xe jî sazê de jî ile aletek di malê de heye. Ile dembûr tine be def heye. Def tine be bilûrek heye. Ile amûrekî di malê de heye. Û demê te muzîkê dibîsê niha çiqas muzîk hebin ê me yî êzdî ya be ê elewî ya be ê di olê dîntir be demê tu lê guhdar dikê hana tiştekî Tu ji dinyayê derdikevî. Yanî laşî te li vir e lê rihî te dere ciyekî din. Yanî muzîk cuda dike, wê rihî rehet dike. Dêle wê riha vehesî. Ji tiştekî ne baş derkeve her tiştekî baş. Cî paqijî, cî pîrozbî. Ela pismam serê min qurbano tu wa wek tu bêj berîkê apê kal derdixîney. Wan şora te ser hev dira diqulbîne çima çima êstira ser xurmê simêlo da dibarîney. Deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy Serê dotmamê min qurbano deloy loy. Napê kal bi dengikî bang kir got Hesen yarem dilê min ji te re ew dîne law dîne law dîne law dîne law dîne. Lalo Hesen serê min qurbano hele xeber de ja pêkara çima çima wan êstira tu dibarîney. Ne Hesenê biçûk bi dengikî bang kir got apo dilê min dêre law dêre law dêre law dêrey. Lalo apo hundir mektûbê de hatî nîvsandê divê tu bişîne tu bişîne tu naşîne behd û qirarê Rebbil Alemîney. Ez ê tê li Eyşana narî ji te re bistînim. De loy loy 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 Serê pizmamê min qurbano de loy loy. Erê min got Hesenê dê me zoxle bi dengikî bang kir got dilê min dêre law dêre law dêre law dêre law dêre Êlê dotma bi serî min bi qurbanê dilê min ji te re dêre lê dêre lê dêre lê dêre Dotma bi serî min bi qurbanê min got tek têkeve naxire derxe ji min re hes bikî nêrey. Êlê dotma bi serî min bi qurbanê tu bi destê min de wê ez pînêrey ez pînêrey. Ez ê derkevim ji bajarê Îdîamanê berê xwe bidim bajarê Helebê. Wez ê kom kim law esker û şêre law şêre law şêrey. Ji bajarê Helebê ez ê derkevim herim bajarê Şamê dîsa kom kim. Lê lê dotmam serî min qurbanê êl û eşîre êl û eşîre êl û eşîre. Lê lê dotmam serî min qurbanê wele te nadim qurban te nadim. Eger Temir Paşayê min la were serê min bifirîne qurban bifirîne bifirîne oy. De loy loy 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 Serê bizmamê min qurbano de loy loy. Erê niha jî me parçok ji dengbîjiya Hesenê Dêmezoğlu got. Hesenê Dêmezoğlu jî te di vir de apî kal Hesenê Dêmezoğlu û dotmama Hesenê Dêmezoğlu li derê ye. Têle Eyşana Narîn. Radibe Hesenê Dêmezoğlu di şerekî de birîndar dibe. Hede ji hal dikeve, hêdima taqetê wî namîne. Te wextek derbas dibe, Temir Paşayê Milî mektûbekê ji apê kal re dişîne, ji apê Hesen Dêmezoğlu re dişîne. De apê kal jî bi umir mezin e, dibe Hesen yarim were vê mektûbê ji berîkên bi derxîne, çavê min nabînin hele. Vê mektûbê ji kê hatiye, çi tê de hatiye gotin hele, ka ji min re bêje. Hesenê Dêmez tê wê mektûbê derdixe, demê mektûbê dixwîne, dizane di hundir mektûbê de çi hatiye yazmîşkirin. Demê mektûbê dixwîne di ber re hêstira dibarîne. Apê kal lê dinere dibê eceb Hesen çima digirî? De têle Eyşana Narîn jî ji wî alî de tê lê dinêre dibê pismam tu çima digirî? Kal çend û dor mektûbê de hatiye. Di ber digerin. Dotmam jî apê kal jî ber Hesen digerin. Vir dawê de dibê Hesen ka hele hundir mektûbê de çi hatiye gotin. Hesen jî muhawele dike nebêje. Lê dawî lê zor dike dibê apo Temir Paşayê Milî Di mektûbê de yazmiş kiriye dibê tu bişîne bişîne tu naşîne behd û qirarê Rebbil Alemîn e. Ez ê werim serî te li ezmên bifirînim. Ya tê têle Eyşana Narîn ji min re bişînê ya ez ê werim êl û eşîr ez ê talan bikim te bişewitînim. Te di vir de Hesenê Dêmezoxli bi wê birînê xwe radibe ban têle Eyşana Narîn dike dibê ka hespekî derxe hespekî ji min re hespekî nêre. Ez herim dost û hevalê me hene êl û eşîrê me hene ez ê herim bajarê Helebê kom kim. Eskera û şêr e. Ji bajarê Heleb ez ê herim bajarê Şamê. Dost û hevalê xwe, êl û eşîran jî ez ê kom kim, ez ê vegerim bajarê Êdîyamanê. Dîsa ez ê werim û derê cêşê xwe, eskerê xwe top bikim û ez ê hember Paş, Temir Paşayê Milî bisekinim. Ez nadim. Têle Eyşan û Narîn ez nadim lew vê seriya jî li ezmên bifire. Hev jî hema di ser re di ser re çîroka Hesenê Dêmezoxlu me got. Dirêj e, çîrok pir dirêj e lê hema di ser re ser re me xwest em vê ji we re bêjin. Belê temaşevanê me hêja. Ku em vegerin. Serpêhatî û destanê gelê xwe bi rastî sal lazim in ku em karibin wan ji wer bînin ser ekranê. Ev jî serpêhatiya Hesen û Têlî Eyşan bû. Bê çawa Hesen di ber hezkirina xwe de şer dikir û hewl dida tim ku hezkiriya wî bigihêji wî na. Destan bi kurtayî wisa bû, ew ji xwe mêvanê min jî şirove kir. Lê tiştê balkêş mêvanê me ji xwe ji herema çayê Kurmênc e. Wan strana bi rengê xwe dibêje. Lê dema ku derfet em bi hêvî nirokê derfet çêbi gem karibin ez û mêvanê xwe em herin Şingalê. Li Şingalê bi rengekî dibêjin, rengekî taybet bi wan e, dengekî taybet. Hûn bala xwe bidin saza mêvanê em lê dixe ne wek saza ku her kes lê dixe. Ev saz vî rengî kes nikare lêxe ji xeyrî kurdê me yê ola êzîdî. Gelek pirsê min hene, gelek şîrovekirin ji wan re gelek e. Lê bi rastî jî gelek xelek jê re lazim in. Di nav gelê me yê êzîdî bi taybet merselê olî. Te dî dibêjin pîr heye, şêx heye, mirîd heye, qewal heye û nizam dibe gelek tiştê di de hebin. Cejnê wan hene. Mesela cejna Nîsanê heye, cejna Sersalê heye, gelek cejnê wan ê taybet bi gelê me Êzîdî ve heye, gelê me Kurdê Êzîdî ve. Gelo rola wan mirova tê çi ye û çawa ye? Çima heta roja îro Diçin Laleşê, dibêjin em çûn hecê. Gelo çi pîroziya vî cihê heyî Gidirnê? Çi li wir çêbûyî bûyî cîkî pîroz? Laleş ji kengî de yê? Li gor go mêvanê min zanibe, ji xwe ev xelek hêdî hêdî em berdawî hatin em ê li strankê guhdar bikin jî û di beşa di dwa de ji bernama vê bernama me ya li ser çanda Kurdê me Êzîdî em ê hewl bidin bêtir tiştê olî Ji ber bi rastî vî jî çanda Kurda ji her ji ji çanda olî bêtir derketiye. Yanî anî ziman tembûr, def û şibêb. Şibêb te dî em jê re dibêjin bilûr. Çi bandora wan bû û çima ew alet, ew enstrûment kar tanîn û em dibêjin îro jî di hemû olê piştî ola ezdahî bilûr li cem wan e bi rengekî dibêjin helal e yanî em karin lê bidin lê meselen tembûr ew tedî bi rengekî ji renga dibêjin ne lazim e em lêxin çê nabe ew tişta ye. Ev pirsana di serê min de ye û di serê we jî gelekî diçin û tên. Em ê di dawiya xelekê di stranekê ji mêvanê xwe guhdar bikin di beşê di dwa de ji çanda gelê me Kurdî Êzîdî em ê li ser van mijara teva biaxivin û min got jî bi hêvî me rokê em karibin herin Şingalê bingeha çanda resen ya gelê Kurd. Hûn û mêvanê me û stranîkê dawiya xelekê de. Heta beşa di dua ji vê bernamê di xêr û xweşiyê de bin û rojên dem xweş û geş û azad ji we re. Bi xatirê we. Lê lê xemê zalim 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 Lê lê xemê dînê zalim zalim Lê lê xemê dînê min gotin emrê min dipirse emrê min 1700 zalim lê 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 xemê dînê til emrê min dipirse emrê min 1700 zalim Lê lê xemê dînê diranê devê min dahûrin ezî xûrtî gwîncî neykalim Lê lê xemê xûrtî gêncî neykalim Ay dil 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 Lê lê xemê dînê min got rojekê ji roja rebê alemê daketim rezê me yî cîrî merdikim ey. Lê lê xemê dînê min got rojekê ji roja rebê alemê daketim rezê me yî cîrî merdikim ey. Ne min balozê naxa daye qelbek esmer û zeriya lê lê xemê dînê ji dûr de tên ey. Lê lê xemê dînê ne min balozê naxa daye qelbek esmer û zeriya lê lê xemê dînê ji dûr de tên ey. Delala berba dilê ketî navberê qelbê esmer û zeriyay lê lê xemê dînê yawaş yawaş hêdî hêdî çapik çapik ji wê de tên ey. Lê lê xemê dînê maş xatine ye kokê mêwê di ber de xwe dikim ey. Lê lê xemê dînê kokê mêwê di ber de xwe dikim ey. Ay dil ay dil ay dil ay dil ay dil ay dil ay dil. Lê lê xeme dîne min got çal ça dinirin ba dikin dibe em jî çane lê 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 xeme dîne min got çal ça dinirin ba dikin dibe em jî çane Lê lê xeme dînê min got golikê di naxira de diirin van dikin dibe em jî got ne lê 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 xeme dînê min got golikê di naxira de diirin van dikin dibe em jî got ne Lê lê xeme dînê zav û zatûrê navca da simêla ba didin van dikin dibe em jî peyo ne Lê lê xemê dînê sa û satûrê nav cada simêla ba didin ban dikin dibê em peya ney. Ay dil hay dil ay dil hay dil ay dil ay dil ay dil. Ax heyran jaro min got ez ji kulikê te de mirim. Îro dil ma xerab û îro temay şekeya Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşe Bira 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 bira.